Bismillahirrahmanirrahim. Sahabiyên Pêxemberê aleyhi salatu weselam digot ji Qur'ana pîroz her carê me deh ayet me dixwendin, me ezbere dikirin, me di heyat û jiyana xwe de me bi cih danî, me pê emel dikir û ji nû em derbasî deh ayetê dinê dibûn. Ew bi vî miqamî bi vê rêbazê bêhtir di mîjiyê însanî de ew ayet bi cih dibin. Wateya wan tê cih. Mînakeke em bidin niha maşallah em hatine emrê li vê dirê yanî bi milyona însan hene. Allahu alem. Milyonek însan heye. Ji wextê ku ez hatime çavê min belkî yanî bi 100,000 însan ketiye. Lê wî 100,000 piştî deqekî dî el dereke dî bibînim ez ê nizanimim ka Me dîtiya, wan ez dîtime, min wa dîtiya, kes kesî nas nake. Lê ku ha niha li vê hewşê pênc deqa me pirsa hevdû kiribê, me bi hev re xeber dabê, me navê hevdû pirsîbê, tu kî, tu çi kesekî. Pênc deqa êdî em nema hevdû ji bîr dikin. Heta em sax bin înşallah em hevdû ji bîr nakin. Lewra Ew pênc deqa bemberê dîtina hezar însanî ye. Di nava deqekê de ha meze niha min gerêne çavê min bi rûyê hezar însanî ket. Ava ava hûn jî hûn ê wa dibînin. Ava Lê va însana em devereke dî bibînin ew min nas dikin ez wan nas dikim. Lewra me pirsa hevdu nekiriye. Lê wextê ku me pirsa hevdu bike me hevdu ji bîr nake. Haydê ayetê Qur'anê jî em dixwînin. Em vê ka di heyvekê de em ê xitmekê bixwînin. Di nava saetekê de em cizokê dixwînin û bê tefekur û bê mane û bê tiştek û ji xwe di heyat û jiyana xwe de em qet û qet nayêne cih. Lê em ji Qur'anê re me xerîb in. Em Qur'anê nas nakin. Naskirineka Ku miho li hev nenûriştibê, pirsa hevdû nekiribê, bê çilo mo hevdû nabînê, yê li devereke dî bibînê mo hevdû nas nake, Quran jî heta mo pê emel neke, wê ayetê di heyat û jiyana xwe de bi cî neke, ew ayet, ew Quran ji miho re xerîb tê û ji xwe fêda wê jî nîne. Maşallah. Niha nêzîka eşayê ye. Li eşayê re hindik maye. Maşallah. Rê nîne.